Silav, êvar baş hevalno, hêvîdarim hûn baş in. Ka çi heye, çi tune, kêfxweş me dîsa bu wera me îro, do bernama me gelek dewlemend bû. Min ji bernama doh biqasî 17 deqe bernameyekî kin jî çêkir. Min reportaj bi temamî ji hev cuda kir. Hevalên ku bixwazin di derheqê Lublanê de, tekîliya Kurdan Lublanê de, demografiya Lublanê de hin agahiyan bigirin, dikarin biçin beşa vîdeoyê de temaşe bikin. Abdülselam Ahmet nûnerê Rojavayê Kurdistanê ê li Lublanê agahiyên berfireh dane me. Reportajekî gelekî baş e, têrî tu jî ye. Ez wisa di wê qenaetê de me ku wê bersiva gelek pirsan bide. Hevando ez dengê xwe kontrol kim pêşî çünkü tim tirsa min heye. Deng çê dibe çê nabe baş e, deng baş e. Niha îro min ji bo gelek nûçe berhevkirine ez ê ji we re pêşkeş bikim. Du heleqeyê hevala baş bû. Hevalê Kemal Beştaş merheba tu bixêr hatî. Ez hinek helê we bipirsim navê bibêjim paşê derbasî nûçiyan bibim. Nûçeyên girîng hene. Îro ez dixwazim taybetî bahsa wê keça Kurd bikim. Çawa ji aliyê Daişê ve hatibû revandin derbasî Tirkî kiribûn, ji wê derê biribûn Idlibê deverên din. Paşê dawiyê de piştî 10 salan li Xezayê hate dîtin di destê Hamasê de. Çawa ye tekîliya Hamas, Daişê çawa çê dibe. Bi taybetî jî ew keça ku em behs dikin bi du birayan re hatiye zewjandin. Yani birayekî dema di nava Daişê de tê kuştin bi birayê din re dizewjînin. Tiştekî din a balkêşî heye. Beriya salekî nûçegiyanê Rûdawê pêra dikeve tekîliyê ew pêra reportajek jî pêk tîne. Ev agahiyên gelekî balkêş in. Yani mesela keçikek Kurd êzdî 11 saliye dema ku tê girtin tê revandin wekî koletê bikaranîn lê di demên dawî de em dibînin bi temamî dikeve bin tesîra Daişê. Yani çawa psikolojiya zarokekî dikarin ser û bin bikin. Sûçekî gelek berfireh e. Mirov çawa dikare mehkeme bike, mirov çawa dikare ji nav derê bikeve. Niha aqubeta 3500 keçên me yên Kurd ên Êzidî hêjî nediyar e, li ku derê ne. Qismekî wan li Tirkiye tê dîtin. Dewleta Tirkiye hay jî heye. Sistema koletiyê ku beriya 200 salan, 150 salan beriya niha ji holê rabibû li hêjî em dibînin li cem hêzên dibin bandora İslamê de ev sistem hêjî tê bikaranîn. Yani li cem wan sistema koletiyê, cariyetiyê hêjî heye ji bo xwe weke rewa dibînin. Pir balkêş e. Kes helê bipirsim îro li cem me nûçeyên balkêş hene. Nûçeyên derve jî Zekî Gül merheba tu jî bixêr hatî. Çiya agirî elbet. Zerga Amed. Ahmet Sönmez jî li vê derê ye. Orhan Çap, Tiesto Ferre. Erê pirsên balkêş in yani heta niha 3500 derdora 3500 de keçê me jinên me ên Êzidî ên Kurd hêjî wendan e. Çi qasê wan li Gazayê bûn, çi qasê wan îro li Lublanê ne, li cem Hizbullahê ne, çendê wan li Tirkiye ne, ew jî heye. û her wiha li cem hêzên girêdayî dewleta Tirkiye û çeteyên ku îro Serê Kaniyê, Efrîn, Idlib dibin kontrola xwe de digirin, çi qas jinên Kurda li cem wan in, wekî êsîr hatine girtin. Ew zarokên ku hatin revandin belkî 2 salî bûne, 5 salî bûne hatine revandin. Îro emrê wan ji 15 derbastir bîye. Dibin tesîra Daişê de ne. Eger Daîş mabe, Daîş neba jî xweguheran diye weke çeteyên Tirkî hatine binavkirin. Navê wan cuda ne. Hevanno Abdullah Özer jî li vê derê merheba. Eba Redfern. Eger hûn amade bin ez derbas bibim, em zêde wext wenda nekin. Li Kerkûkê teqînekî çê bibû lê beriya teqînê ez biçim navçeya Sûrê ya Amedê li wê derê çawişekî pispor hem xwe kuştî hem jî jina ku pêra zewiciyê kuştiye. Li navçeya Sûrê ya Amedê çawişê pispor Mihemed Recai Işık jina ku pêra zewicî bû Bedrî Işıkê qetil kir li navçeya Sûrê Amedê. Ev kesê ku em bas dikin Mihemed Recai Işıkê navî wî
پشتی بویری خواجی کشتیه لگل آگاهیا ولاتیان تیمین تندرسی پولیس سانسیون قهرم هاتنه کرن لجی بویری لیکولین هاتیه دست بیکرن. نها سیستما دناو ارتشا Türkiye'de ev askerin kutevli artêşa Tirkiye bin ji hişê xwe nexweşin yani sapığın birçî kuştinê ne hem insana dikujin xwe dikujin jinên ku pêra zewicînê dikujin soz didin jinan û ji bo zarokê wan malbatê wan ji bo dêw bavê wan jî ev mirov xeter dewleta Tirkiye van însanan dikire çewişê pispor yani têwê manê ku di berdêla pere de bûne asker İnsanê ku di nava civakê de şiddetê nikarin bikarbînin li hember malbata xwe û dêw bavê xwe yan ji cîranê xwe diçin di nava askeriyê de ve şiddeta xwe bikartînin nexweşiyeke ruhî bi vê rêyê ancak didin der ve şiddetê jî li hember civaka Kurd bikartînin. Dewleta Tirkiye nexweşan wisa xisiye nava civaka Kurd li ku derê gencên Kurda, zarokê Kurda, jinê Kurda dibînin êriş dikin ser wan. Em niha di nava artêşek nexweş dane. Derdeme grane hevanno. Li Kerkûkê teqînekê çêbiye hêjî nayzanim kê teqîn pêkaniye. Rayedarên tenduristî yên Kerkûkê ragihadin ku di encama teqîna li ber bîroyekê guhertina pereyan de li taxa Müselayê a Kerkûkê 5 kes birîndar bûn. Rêveberiya tenduristiya Kerkûkê ragihand yek ji wan birîndaran rewşa wî sivik e lêbelê kesê pêncem ê birîndar jî hevjîna xwe diye bîroyê ye. Ew cê ku mirov duvîz dikire difroşe cê guhertina pereyan berdevkê polîsê Kerkûkê ragihand ku bombeyek çandî li nêzîkê bîroyê hatiye dîtin yani xuyaye ev êrişekê terorîstî ye bi taybetî bombe hatiye amadekirin li wê derê hatiye bicihkirin bombe jî teqiya ye. Niha şik û guman heye gelo bandora vê wê hilbijartinan bikeneke gelo berdewama van êrişan wê were yan ne beriya di rojan mijora eşkere kiribû dewleta Tirkiye dema ku bibîne hevkarên wê pedeke yan jî rêxistinên eger qels bibin li provokasyonan ew ê pêk bîne suîqastan ew ê pêk bîne di encama tev li heviyê de ew ê bibêjin ji bo hilbijartinan atmosfereke guncewtûnê ye em hilbijartinan ya taloq bikin ya jî betal bikin hilbijartin ne li gor dilê wan be jî piştî hilbijartinan ew ê vê yekê rewa nebînin yani meşruiyeta hilbijartinan ew ê nas nekin. Yani ev meseleya Kerkûkê dişibe meseleyekî terorîstî ji xwe bombe hatiye çêkirin bi destan. Em derbasê Rojavayê Kurdistanê bibin doh hûnzanin hevala me cîwana cuma nûçeyek ragihandibû di navbera Amûdê Qamişloyê de hêzên dewleta Tirkiye ji hewa ve êriş kiribûn ser wesayîtekî di wê wesayîtê de 2 kes şehîd bûn em binêrin fermandariya giştiya yekîneyên parastina jinê YPJ bi daxuyaniyekî nasnameya yek ji fermandarê YPJ Jinda Cudî ragihand ku di sisiyê cotmeyê de li ser rêya Amûdê Qamişloyê bû yer pêkatibû li wê derê şehîd bibû. Fermandar Jina Cudî dibêje hevreyê me Salih Xelîl ew jî pêra bû di encama êrişa balafirên bê mirov ên biçekên dewleta Tirkiye'de tevlî karwanên nemira bû. Daxuyanî bi vî şeklî ye. Ev êriş doh pêkatibû mejbara ragandibû. Niha di van êrişan de rola sîxuran jî heye. Ev keç û xortên me ê li Rojavayê Kurdistanê tên kirîn jaliyê dewleta Tirkiye ve jaliyê istixbarata mîtê ve têne organizekirin. Êdî soza derketina derva didin wan, soza çûyîna Tirkiye, soza pereyan didin wan me di derheqê vê de jî çend bername bu ara par vekiribûn. Bername de Ronahî TV de hatibûn çêkirin, hatibûn weşandin jî me ji wan girt par ve jî kir. Nîşan dide ka însanên me, keç û xortên me çawa dikeve bin tesîra istixbarata Tirk. Hem cihê van fermandaran nîşan dikin hem jî di erebeya wan de cihazan bi cih dikin ku ev balafirên bê mirov dikarin wan erebeyan bişopînin bombe bikin. Doh mijara me li Bilan bû, mîvanê me hebû Abdulselam Ahmed berfirehî behsa mijarê kir. Niha îro em dîsa bînin bîra we ku heta niha bixwasî 16,000 Sûriyeyî û her wiha Lubnanî jî di nava wan de Kurd hene
derbaسی reveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê bûne li wê derê hatine bicêkirin qismekî wan eger xizmê wan hebin diçin mala xizmê xwe eger tu nebin jî reveberiya Xweser ji wan re kon dadigire çadir vedike kamp ava dike li wê derê bicî dibin elbet 16,000 kes nekême ji wan re pêdiviyên rojan e lazim e xwarin e zad e kince betanyê sar e zivistan e yani serma jî nêz dibe ji ber vê yekê tedbîrekê ciddî lazim e pêla koçberiya Lübnaniyan û xelkê Sûriyeyê ya ber bi Rojavayê Kurdistanê ve devam dike nûçe bi vî şeklî ye heta niha 16,000 Sûriyeyî û Lübnanî gihîştine reveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê. Êrişên İsraîlê yên ser başûrê Lübnanê û Beyrûtê devam dikin reveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê da zanîn heta niha 16,243 Sûriyeyî û Lübnanî ji ber êrişên İsraîlê çûne reveberiya Xweser li wê derê bicî bûne. Hinek kes vedigerin cem xizmên xwe ji bo wan kesên ku tu nas û ciyê wan li herêmê Tuneyê jî kon têne vedan li gorî zanyariyan nûnertiya reveberiya Xweseriya Lübnanê herwiha Wexfa Newrozê ya çandî û civakî ji bo ew kesên ku dixwazin biçin reveberiya Xweser hêsankariyê dikin. Me anî bû bîra we ji xwe doh nûnerê Rojavayê Lübnanê Abdulselam Ehmed mîvanê me bû baweke zindî agahiyên berfireh dan me hevalên bixwazin merek bikin dikarin biçin vîdyoya me temaşe bikin vîdyoya me ya dohe hem weke vîdyo me weşandî hem ji bo weke zindî di beşa zindî de heye. Wekî din nûçeyekî din jî Wezîrê Karê Derve yê Îranê çûbû Lübnanê hevdîtin pêkanî bû hem dîmen jî hebûn dîmenên balkêş bûn dema balafira wî di ser Lübnanê Beyrûtê de dimeşe dixwaze dakeve balafirgeha Beyrûtê tam duwan deqeyan de bombe pêkitin hem laliyekî balafir difire hem jî Beyrût tê bombekirin ew dîmenekî gelekî balkêş e. Wisa berdevkî Wezîrê Karê Derve yê Îranê İsmaîl Bagehî ragihand ku ji bo hin rêze hevdîtinan Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Arakçî li Şamê ye îro derbasî Şamê biye li gel rayedarên peyamilin yên Sûriyê ew ê were cem hev rêzeke hevdîtina pêk bîne şandeya Arakçî doh li Beyrûtê bû bi serokê Lübnanê Necayip Mikatî re hevdîtin pêkanî di dema hevdîtinê de ji xwe me behs kir artêşa İsraîlê taxa dahiyê ya başûrê Beyrûtê bombe dikir tam duwan keliyan de. Em derbasî Rûsyayê bibin li wê derê jî hin pêşketin hene Rusya doh jî me anî bû bîra we ku Rusya xwe nêzê Talibanê dike li Afganistanê dixwaze serwer be hukmê xwe li wê derê zêdetir bike di vê çarçovêde tekiliyên xwe yên bi Talibanê re berfirehtir dike pîlan û projeya Rusyayê ew e Talibanê ji lîsteya terorê derbixe û bi vî şeklî fayde bibîne ji dewlemendiyên li Afganistanê. La Rusyayê şeşemîn civîna formata Moskovayê ya li ser Afganistanê hate li derxistin nûnerên payê bilind yên 10 welatên formata Moskovayê ya şêwirmendiyên li ser Afganistanê mijarên tekiliyên di navbera dewletên herêmê û Kabûlê de gotûbêj kirin. Wezîrê Karê Derve yê Rusyayê Sergey Lavrov got Moskova amade ye tekiliyên xwe bi Afganistanê re berfirehtir bike. Dibêje Lavrov ez dixwazim ji bo çareserkirina pirsgirêkên li Afganistanê bibim alîkar. Çi dibêje em di wê baweriyê de ne ku ancak bi yekkirina hewldanan em dikarin encamên girîng bi dest bixin. Tabii ew ji gorî xwe dibêjin hin rêxistinên tundrew hene alîgirê şiddetê ne dibe em dikarin bi rêya Talibanê wana hinekî zayıf bixin. Taliban doh ragihand ku Daeş li cem wan nebihêze tu rêxistinek tundrew li cem wan nemaye ew dixwazin tekiliya xwe bi van rêxistinên tundrew re bidawî bikin. Lê mantıqa Talibanê ji xwe tê zanîn ew qedexeya li ser xebata jinan jiyana jinan ad nava rojê de ji xwe ev astengiya ku derdixin pêşiya civakê yani mejiyê wan yên şûnvemayî tim li pêş e li ser civakê ferz dikin. Lê Rusya niha ji xwe re hevalbendekî weke Talibanê dîtiye. Pir ecêb e ku yek ji civakên herî pêşketî modern yani ê rojhilata navîn Kurd li cem Lavrov mirovên xirab in. Ew jî hevalê me bixwazin vîdyoyê me hene derheqê vê de me bi were parve kiribû Lavrov mantıqa wî derket holê yani me Kurdan
وەکێ هێزên خراپ نیشان dide lêbelê diçe hem bi rêxistinên muxalîfên Sûriye re têkiliyan çê dike û hem jî bi Talîbanê re. Bila wisa be. Wezîrê Karê Derveyî Afxanistanê Emîr Xan Motakî jî got Afxanistan edî welatekî ewlê ye komên terorîstî tenê ji derve têne vî welatî. Yani ji nava me mirovê me tevlî rêxistinê terorîst nabin dibêje. Li Afxanistanê tu grup tune ku li ser welatekî din bibe tehdît, bibe geftavî ev îdia ye. Beşdarên civînê diyar kirin ku vê gavê pêwîstiyeke acîl bi alîkariyê mirovî ji bo Afxanistanê heye divê ev alîkarî nê siyasî kirin. Ya li Avrupayê jî hin pêşketine. Li Avrupayê hûzan hilbijartin çêbû rastkir li pêşketin bûn hikûmet niha çi encam derket holê. Piştî ku rastkir li Avrupayê bûn hikûmet gelo çi guherîn hene. Tabî ew çi dixwazin? Ew dixwazin koçberên ku hatine Avrupayê zimanê wan baştir fêr bibin, entegre bibin, bibin mîna wan. Heta derekî maftarin. Eger hûn zimanên Ewropî fêr nebin, alîkariya aborî nadin we. Hem li Almanya hem li Belçîka ev niha yek ji şertên esasî ye divê hûn pêşî ziman fêr bibin. Niha li Belçîka wekê du beş hene, beşa Fransî û beşa Flamanî. Îjar Flamanî ji ber ku zimanê wan hinekî qels e, tesîra Fransî zêdetir li ser welêt heye, ew jî giranî didin ser pêşxistina zimanê xwe. Yani zorê li her kesî dikin ku Flamanî fêr bibin. Di vê çarçovê de hikûmeta rastkir ku anha ava biye dibêje eger kesekî malbatekî zimanê me fêr nebe em alîkariyê nadin zarokê wan bi taybetî di çarçoveya perwerdê û dibistanê de. Nûçeya ku di vî warî de hatiye amadekirin ev e hikûmeta nû ya herêma Flandersê ya Belçîkayê dê û bavan mecbûr dike zimanê Flamanî fêr bibin. Partiyên ku di hikûmeta nû de cih digirin li hev kirin ku dê û bavên ku Flamaniya wan ne baş e jî werin tevlî kursên ziman bibin. Di nava salekî de herî kêm dê yan jî bav divê bikaribin bibin xwediyê belgeya ku îspat dike tevlî kursên ziman bûne. Kesên ku vê yekê nekin wê alîkariya aborî ji bo malbatê ku ji bo pêşxistina zarokan tê parvekirin ev alîkarî wê li ser wan qut bibe. Eger dibistan li gor îmkanê xwe perwerde bide zarokan jî dewlet wê alîkariya ku qaşo bide malbatê wê ji wan bibire û teslîmê dibistanê bike. Yani sistemekî bi vî şeklî çêkirine. Kesê ku ziman fêr nebe nikare bibe welatiyê Belçîkayê jî. Yani nasnama xwe nikare bi dest bixe. Ev sistema entegrasyonê niha li Belçîka jî li Almanya jî gelekî pêşketiye. Yani zext zêde dikin. Niha hevanno. Ev meseleya Fevziye Emîn Seydo keçek Kurd e êzdiye ji herêma derdora Nînova Şengalê ye bi malbata xwe re dijiya. Malbata wan bi huzûr bû, zeviyê wan, mal û milkê wan hebû, ji xwe re dijiyan. Di sala 2014 de dema ku Daişê êrişê ser herêmê kir, bi qasî 6500 jinên êzdî revandin. Çi qas mêr li ber destê wan ket kuştin, xistin gorên komî, jinên wan jî revandin birin. Ev hem ji bo Kurdan hem ji bo tevahî herêmê û cîhanê bêrûmetiyekî pir mezin bû. Çawa çê dibe di sala 2014 de dünya ew qas pêş ketiye. Dewleta Iraqê nekarî hemalatiyên xwe biparêze wê demê Nînova jî Şengal jî dibin kontrola Iraqê de bû. Çekê xwe berdan revîn gelê me hîştin ber xezeba Daişê. Ew qas gorê komî derketin têda însan hatine qetilkirin û xistine wan gora jin jî hatine revandin. Qismekî van jinan ji aliyê hêzên YPG YPJ ve hatin rizgarkirin. Di dema têkoşîna li Dêrezorê de, Reqayê de, di dema têkbirina Daişê de gelek jin hatin rizgarkirin. Teslîmê malbatê wan hatin kirin. Qismekî wan jî li Tirkiye hatin dîtin. Daîş
وê demê dema ku van însanan direvîne dibe dixe kampên dibin kontrola xwe de wê demê niha li herema rêveberiya Xweser wê demê qismekî wî destê Daişê de bû ji wan deran bi cihê dike wextê ku Daîş revî ev jin jî bixwara revandin weke kole weke cariye wisa dibêjin li gorî baweriya wan însanên ku ne bisilman bin tu bavê jî ser gundê wan hemî mal û milkê wan ji te re dimîne jinê wan jî weke cariye dikarî bixwara bibê. Di rewşekî wisa de Daîş têk çû bi xêra lehengên Kurdan lêbelê bi qasî 3500 jinên Kurd hê jî di destê Daişê dane. Li ku derê ne ev Daişî navê xwe guherandin, şiklê xwe guherandin, yan bûn çetên cuda di destê dewleta Tirkiyeyê de yan jî li Tirkiye ji xwe re bûn karsaz, tevlî civakê bûn lê ev keçên me ê 18 salî biçûktir bûn wê demê pir ketin bin tesîra wan jî. Malbatê xwe ji bîr kirin, zimanê xwe ji bîr kirin, hefiza xwe ji bîr kirin û ketin bin tesîra ola wan jî qismekî. Mesela niha ez çîroka Fewzî Emîn Seyîdû bixwînim ji we re hûn ê ferq bikin ku ew jî ketiye bin tesîra wan. Pêşî bi Daişiyekê re tê zewjandin ew Daişî dema dimre birayê Daişî wî digire ji xwe re bikartîne weke kole lêbelê keçik haya wî tune keçik hê jî gîştiye wê qenaetê ku bisilman e hê jî ret dike bi mêrara baxwe tirsekî pir ecêb ketiye serê. Yani ev travmaya ku hatiye serê qewmê me ê Êzidî ê Kurdên Şengalê Nînova travmayekî pir mezin e bi hezaran psikolog werin nikare ji nav derkeve. Îja eger binêrin ez hinek çîroka wî ji we re bixwînim îja niha rêveberiya xeza dibêje me ew keçik dîtiye û teslîmê malbatê kiriye. Artêşa İsraîlê li aliyekî dibêje me keçik girtiye teslîm kiriye lêbelê derket holê ku keçik beriya salekî bi rêya telefonê mesaj şandiye yan jî nûçegihanê Rûdawê pêra ketiye têkiliyê pêra reportaj jî çêkiriye yani keçik zanibiye malbata wê li ku derê ye keçik zanibiye çawa dikare bireve jî rêw rêbaz jî hebûne lêbelê nereviye tercih kiriye li wê derê bimîne ama çi bû mêrê wê yekem kesî ku bi darê zorê bixwara daye zewcandin ew dimire paşê birayî wî re tê zewcandin birayî wî jî dimire û wê demê bi xasiya xwe re dimîne paşê jî êdî şandin ew ê şandin cem malbatê keçik dawiye de razî dibe were cem malbata xwe. Ez çîroka wî ji we re bê şîrove bixwînim hinekî paşê navberê de mirov dikare şîrove jî bike tabii divê yani mirov pir zehmet e li ser vê mijarê mirov şîrove bike. Yani wextê ku ew hêzên ku şengal di cî de hîştin çûn ê Nînova cî de hîştin çûn canê xwe xilas kirin lêbelê ew milletê me bê parastin hîştin divê tu car neyne efû kir. Rêzdar Mesûd Barzanî pir caran soz da ew hêzên pêşmerge ku şengal terikandine çûne ew ê bi şiklekî werin mehkemekirin lêbelê heta niha tu kes nehat girtin tu fermandarekî pêşmerge nehat girtin nehat mehkemekirin ew ji wan re kar ma mirov milletê xwe çi wa dihêle li wê derê bê parastin qet nebe mirov korîdor veke çawa ku hêzên gerî li hatin wê derê korîdor vekirin û ew însan tê re derbas bûn qismekî wan derbasê Rojava bûn qismekî wan derbasê Çiyayê Şengalê bûn qet nebe demborî be jî ji mirinê filitîn divê mirov bikaribe vê lehengiya wan teslîm bike. Fewzî Emîn Seyîdû beriya 10 salan ji aliyê Daişê ve hatibû revandin çekdarên Daişê û derbasî Tirkiyeyê kiribûn pêşî birûn kampa Holê ji derê derbasî Tirkiyeyê kiribûn di dawiyê de jî ew li xezayê hate dîtin li Tirkiyê karûbarên bîrokratîk ê pasaport jê re peyda kirin derbasê xezayê kirin.
Yani ev yek jî nîşan dide ku tekiliya Hamasê bi Daişê re gelekî zelal e. Birayekî di nava Daişê de ye, birayekî di nava Hamasê de ye. Wextê ku Daeş têk diçe qismekî wan vedigerin Xezayê tevlî Hamasê dibin, bi wan re şer dikin. Qismekî wan jî li Lübnanê ne, belkî Hizbullahî ne. Yani em vê derê dibînin ku Hamas, Hizbullah, Daeş û ew çeteyên ku îro bi dewleta Tirkiye re tev digerin, tev di nava hev dane. Tev di nava hev dane. Fevziya Emîn Seydo beriya sê rojan ji Xezayê vegeriya Şengalê vegeriya nava malbata xwe. Hikûmeta li Xezayê li ser rizgarkirina Fevziya Emîn daxuyaniyekê belav kir. Got jina Kurdiya Ezîdî piştî mirina kesî ku ew biriya Xezayê ji hikûmeta Xezayê xwestiye ku alîkariya wê bikin da ku vegere nava malbata xwe. Yani ev hikûmeta Xezayê a Filîstînê dibêje. Halbuki artêşa İsraîl jî li ser rizgarbûna Fevziya Emîn Seydo daxuyaniyekê belav kiribû ka wan çi gotiye. Li gorî gotina artêşa İsraîlê Fevziya Emîn Seydo ji aliyê çekdarekî Hamasê ê berê ve ku peywendiya wê bi Daişê re hebû wekî dîl hatiye girtin. Artêşa İsraîlê îdia kiribû ku wan jina Kurd a Êzidî ji destê Hamasê rizgar kirine, radestî malbata wê ya li Iraqê kirine. Hikûmeta li Xezayê daxuyanî artêşa İsraîlê red dike, dibêje ew jina Kurd a Êzidî wê bi xwe ji hikûmetê xwestibû vegere cem malbata xwe. Hikûmeta li Xezayê dibêje ew jina Kurd a Êzidî tevê biyaniyên din li ciyekî aram hatine parastin, bi rêya hikûmeta Ürdünê bi lehevkirina bi İsraîlê re ji deriyê Kerem Ebûselimê ê Xezayê hatiye derxistin. Hikûmeta li Xezayê li ser hatina Fevziya Seydo Emîn jî got jina Êzidî bi xortekî yani behs dike çawa hatiye Xezayê. Çünkü ew jî ji bo wan jî gelek zehmetî ye bibêjin ev jina ku weke esîr hatiye girtin, weke cariye tê dîtin, çawa çê dibe îro li Xezayê. Ji ber ev ji bo îtîbara wan pir xirab e. Yani jinekî hatibe revandin ji aliyê Daişê ve li Xezayê tê dîtin, ji ber vê yekê parastina xwe dikin. Çi dibêjin û behs dikin çawa hatiye wê derê. Dibêje jina Êzidî bi xortekî Filîstînî re zewciye bi navê Xan Yunus di nava hêzên muxalefeta Sûriyê de şer dikir. Muxalefeta Sûriyê ku behs dike Daeş e. Di nava Daişê de şer dikir. Jina Êzidî li wir bi wî hevjînê xwe re bi xwestiya xwe re dima. Paşê bi serbestî û qanûnî çû Misrê. Çawa çû Misrê behs nake. Lê belê em dizanin ji Tirkiye pasaport girtin bi rêyên qanûnî elbet bi pasaportên sexte derbasî Misrê bûn. Piştî çend salan Fevziye bi birayê hevjînê xwe re zewicî, çend sala jî li gel wî ma. Birayê hevjînê wî çi ye? Yani hevjînê wî yani mêrê wê ê di nava Daişê de hat kuştin. Dema ku hat kuştin li Misrê çû bi birayê mêrê xwe re zewicî. Yani em nabêjin pêra zewicî ji ber ku kolê mecbûr maye ja bibe jina birayê mêrê xwe. Yani tam rezalet. Piştî destpêkirina komkujiya li Xezayê hevjînê wî yê duyem jî ji aliyê İsraîlê ve hat kuştin. Ji vê derê em fehm dikin ku hevjînê wî yê duyem di nava Hamasê de cihî digre, ew jî di şer de hatiye kuştin. Yani du mêrê wê hene, yek Daişî tê kuştin, paşê birayê wî jî Hamasî ew jî tê kuştin. Ji ber vê yekê keçik dibêje ez dî dixwazim vegerim cem malbata xwe. Tabii belki tirsa keşke jî heye. Vegere nava malbatê çawa be, civak heye, bi kîjan çavê ew ê lê binêrin. Yani encamên ku keçik nikare bide berçav belkî derkevin holê. Tirsa keşke heye belkî, em nizanin. Amerika çi dibêje? Amerika jî daxuyaniyekî dabû. Berdevkê Wezîreta Karêder ve ya Amerikayê Matthew Miller li ser rizgarkirina Fevziya Emîn Seydo dibêje dema ku ji aliyê Daişê ve ji Iraqê hat revandin ew 11 salî bû, hat firotin, neçarma bi çekdarekî Hamasê re bizewce, ne li ser daxwaza xwe çû Xezayê. Hikûmeta Iraqê bi me re peywendî danî veya Amerika dibêje, hate zanîn ku wê keça xwe rizgar kiriye, staxe dixwaze vegere cem malbata xwe. Yani agahiyekî wisa ji Amerîkayê re çûye. Hikûmeta Iraqê ji me xwest çi ji destê me tê em bikin
دا کو ji xezayê derbixin. Jina Kurd ya Ezîdî Fewzî Emînî Seydo ji nehiya Grûzerê ye, ji navçeya BAC ya parêzgeha Nînovayê. Piştî zêdetirî 10 salan di ser revandina çekdarên Daişê re hate rizgar kirin, radestê xizmêwî hate kirin. Ev îspata pêwendiya di navbera Hamas û Daişê de ye elbet. Ev yek divê hem jî Hizbullah jî di nava meselê de ye. Artêşa İsraîlê li ser rizgarkirina jina Kurd daxuyaniyek belav kir. Ew jî dibêje daxuyaniya berfireh heye. Mesela piştî zêdetirî ji 10 salan li Xezayê dihate girtin. Jinekî Êzîdî ya 21 salî ku di destê terorîstekî Hamasê de ye hat rizgar kirin û vê geriya nava malbata xwe. İsraîl dibêje Hamas girêdayê Daişê yani tu firqî naxe navberê. İsraîl dibêje ev her du rêxistin bi hev re kar dikin di nava hevdan e. Di operasyoneke hat di operasyonekî de bi pêşengeha hêzên İsraîlê Konsolosxaneya Amerîkayê ya Qudsê aktorên din ên navnetewî Fevzî Emîn Seydo rizgar kirin ve gerandin Iraqê. Ka em bi çend gotina basa Fewziyê bikin. Fewziye di 11 saliya xwe de ji aliyê Daişê ve hatibû firotin ji bo terorîstekî Hamasê ê li Xezayê ku tê gomankirin di êrişên artêşa İsraîlê de hatiye kuştin. Bi wê re hatiye zewjandin. Ew di xaçariya Kerem Şalom de bi misyoneke taybet a dizî hate rizgar kirin. Ev jî îspata wê yekê ku pêwendiya Hamas û Daişê gelek li ber çavayê ye. İja tabii gelek daxuyaniyên cuda hatin dayîn di dereqê wî de ama agahîn ku tên dayîn gelekî dişibin hev û du. Yani Fewziye li cem çekdarekî Daişê bûye li Xezayê. Çekdar hatiye kuştin. Berî 4 salan dayîka çekdarê kuştî Fewziye bi xwe re biriye Xezayê. Niha li Şengalê ye li cem malbata xwe ye. Ka em binêrin aqûbeta wê dibe çi. Niha muheqeq jê re tedaviyekî ciddi ya psikolojik lazım e. Piştgiriyekî psikolojik lazım e. Divê civak malbat bikar vexwedî lê derkeve. Fevzî Emîn Seydo sala 2014 ji aliyê Daişê ve hatibû revandin welat bi welat gerandibûn. Tabii ev numuneyekî ye. Ev numuneyekî ye. Êrişa Daişê tê bîra we ne sisiyê tebaxê bû. Sal 2014 bû. Wê demê êriş kiribû. Komkujiyekî pir ecêb hatibû li darxistin. û bi hezaran însan hatin kuştin. Niha hêjmara keç û jinên me ê wenda bi qasî 3500 Aqûbeta wan nayê zanîn. Qismekî wan belkî li heyetê ne, qismekî wan jî kes nizane li ku derê ne. Mesela me ev e. Mesela me trajîk e. Lê heyf e ku ne nivîskarê me dikarin li ser van mijara binivîsînin. Sal 2024 ew qas bûyer hatine serê Kurdan dünya li me temaşe dike divê derê de ya îbret ew e dünya li me temaşe dike û nafikirin ku ji vî milletî re statû lazim e. Ji vî milletî re dewlet lazim e. Parastineke navxweyî lazim e. Yani ev millet divê karibe xwe bi xwe biparêze. Em weke cîhan weke netewek bî em hem piştgirî bidin artêşa vî milletî hem ji alî aborî ve em deyindarê vî milletî ne em divê wana li ser piya bigrin. Ne tenê ji ber ku vî milletî alîkarî da cîhanê ji bo têkbirina Daişê weke mesulîyetekî weke deynekî ê ku bûn asteng li pêşî avabûna Kurdistanê beriya 7 salan li Lozanê dîsa ev hêzên Ewropî bûn. Dîsa Fransa û İngiltere bûn. Weke deyindarê Kurdan divê qet nebe îro divê pêvajoya guherîn û ji nûva dîzaynkirina rojhilata navîn de Kurd bikaribin bibin xwedî quwet, bibin xwedî dewlet û bikaribin xwe li ser piyan bigrin. Niha
hêza herî mezin elbet Amerîka, Rusya û Çîn e. Eger ew bixwazin dikarin ji Kurdan re pêşerojek maqûl garantî bikin. Em milletê Kurd li ber xwe didin. 45 sale belkî 70 sale çi ji destê me hat mekir bi quweta ku bi quweta xwe a herî kêm bi îmkanên xwe ên qet li gorî qanûnê navnetewî çi ji destê me hat mekir ancak ew qas em dikarin bikin. Ama ji vir û pêve êdî dimîne ser wîjdana raya giştiya navnetewî. Ya li Tirkiye belkî hûn hat bibêjin em vê mijarê dayên aliyekê navûn bibêjin li Tirkiye ev Devlet Bahçeli çû ser masaya Dem Partî gelo guherîn çê dibe çê nabe. Yani hûn jî zanin ev însanên dirûn e do jî min ji we re behs kir binêrin. İşaretê herî berbiçav yê guherên hûn zanin çi ye? Serbestiya hemî girtiyên li zîndana. Heta ku li zîndanên dewleta Tirkiye yek însanekî me ji dew doza Kurdî girtî be baweriya xwe bi dewleta Tirkiye neyîne. Li ser masaya hevdîtinê şertê yekem ev e. Parastina doza Kurdî weke suç dibe neyê dîtin. Axaftina di derheqê mijara doza Kurdî de weke suç neyê dîtin. Selaheddîn Demirtaş û hevalê xwe çima girtîne? Heta ku ew girtî bin tu tê destê min digirî çi dikiye? Çi bikim destê te? Destê tövbe estağfurullah. Dest çi bikim destê te? Tu radibî ser kursî tu me terorîst îlan dikî pisî 5 deqa tu tê destê me digirî. Tabii ki Devlet Bahçeli bi tena serê xwe nehatiye vêdir. Bi teşvîqa Erdoğan hatiye, bi teşvîqa dewleta Kûr hatiye. Lê bila herkes hedê xwe zanibe. Em ne xulamê bavê kesekî ne. Em ne kolê kesekî ne. Kengê canê wan bixwaze bi me re dibin dijmin, kengê canê wan bixwaze tên xwe weke dost nîşan didin. Ma îrada me tune ye. Em weke millet em nikarin qarara xwe bi xwe bidin kî dostê me ye, kî dijminê me ye. Yani ew qas tûjdar dikî dawiya dawî de jî tê mîna ku tiştekî nebibe mîna ku biçî cem zarokekî destê xwe serî bidî tamam midî ez te naxim hadi were ez şekir bidim te. Yani ew qasa bêexlaqî dibe û sanin ne. Milletê Kurd rêya xwe bi xwe diyar dike. Îjar mesela girtiyên li zîndanan pir muhîm e. Ji bo min pîvana yekem rewşa girtiyên li zîndana ye. Hemî girtiyên siyasî yên ji ber doza Kurdî divê derhal werin berdan. Selaheddîn Demirtaş di nav da. Rêzdar Öcalan di nav da. Herkes. Ya li Tirkiye binêrin li Tirkiye parastina mafê kûçikan heq e. Li Tirkiye kîjan însan ji bo parastina mafê kûçikan hatiye girtin. Ama ji bo parastina mafê Kurdan 10-15 hezar însan girtîne. Mafê me bi qasî mafê kûçikan tune ye li Tirkiye. Divê em rastiyê bizanibin. Em xwe nexapînin. Rêvebirên kîjan saziyên parastina heywanan îro girtîne? Ama rêvebirên saziyên parastina Kurdan girtîne. Milletê herî qedimê rojhilata navîn Kurd bifikirin hûn nikarin behsa dîroka vî milletî bikin. Hûn nikarin behsa heqê vî milletî bikin. Em jî xwe eybokî dikin, em şerm dikin, em dibêjin temam heqê me û zimanê me ya heqê me zimanê me nine mesele. Em heqê xwe ji kesekî naxwazin. Em dixwazin pêwîstiyên netewa xwe di jiyanê de pêk bînin û kes qarşê me nebe. Ji me behewin. Hûn nikarin astengî dayînin ser me. Mesele ew e. Em naçin nabin parsek li ber derê Tirkan.
ام جوان زمانê xwe naxwazin, em ji wan mafê xwe naxwazin. Em mafê xwe dixwazin pêk bînin. Ya mesela xwarin, mafê xwarinê, mafê vexwarinê, mafê çûyîna tuwaletê heşeyê we heq e ne? Heq e. Pêk dînim, pêk nayînim destê min de ye. Ama maf heq wextê tu li min qedexe bikî, wê demê problem dest pê dikî. Divê qedexekirin ji welê rabe. Weke sûç neyê dîtin. Yani insanê ku çû xwarin xwar dibe neyê girtin. İnsanê çû tuwaletê dibe neyê girtin. Weke sûç neyê dîtin. Mesele ew e. Yani ew heq e. Heqê însanî ye. Ji ev jî tiştek ku em bas dikin heqê netewî ye. Îja Tirk xwe dixapînin, me jî dixwazin bixapînin, heqên şexsî dixwazin dayînin pêşiya me. Heqê şexsî çi ye? Yani her ferdekî dikare bijî, dikare xwarina xwe bixwe, ama heqên netewî tune ye. Yani em dixwazin weke netew hebin, weke şexs em dikare li her derê bijîn, em dikare ji şikevta de jî bijîn. Mesele ne? Hûn çi dibêjin ez xatir ji we bixwazim? Ez kal peyama we binêrim, bes e, axwas axeftin jî erê wele axwas bes e. Ez hinek li peyama we dinêrim ka we çi nivîsiye ji min re. Tiestofer re. Ê baş e. Ê baş e, ez xatir ji we bixwazim. Gelek spas ji hemû hevalan re. Çi dikim bikim bila bedew be. De bi xatirê we silav hurmet. Sibê jî di aynî saetê dem bi hev rane. Saet 19 li gorî saeta Ewropayê. Silav dem baş.